her lihevkirineke bazirganî, her rêkeftineke dîplomatîk û heta her veneyekî bîranînê bi berpirsen ve rejîmê re, ne tenê rewatiyê dîdevan, belkî rê dîdevan ku bi rûnkirina makîneya swê ya tepeserkirinê berdewam bin. Rejîma Komara İslamî bi keyrana meşruiyete, keyrana aborî û keyrana evlehiyê re giriftar e. Lê tevî van hitimandinan ji dîsa jî zindî tê hiştin. Nê ji ber hêza vê ya nav swêyî, lê belê parkê caf ji ber razîkirina hêzên cîhanî, bêdengiya herêmê û ya herî giring jî danûstandinên aborî û siyasî bi vê rejîmê re. Her lihevkirineke bazirganî, her rêkeftineke dîplomatîk û heta her veneyekî bîranînê bi berpirsen ve rejîmê re, ne tenê rewatiyê dîdevan, belkî rê dîdevan ku bi rûnkirina makîneya swê ya tepeserkirinê berdewam bin. Pere dîçe xezînê, beşek jê ji bo swarinên dezgehên evlekarî û leşkerî tê serçkirin. Hemansaziyên ku li kolanan mirovan dikujin, li girtigehan işkenceyê li çalak geran dikin û kemneteveyan tepeser dikin. Bi Komara İslamî re muamele wek rîjandina benzînê li seragire. Her dolarek, her evroyek, her şalek ji bo kesen ku tene diswazin azad bicin dibe guleyek din, zengilek din an kefesek din. Tu hincet ve hevkariyê rêwa nakin. Tekiliya bi katilekî re te watê hevpare sûç.